Selam aleykum Seyda. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekat. Ha çawa Seyda başî? Can Xuda ji te razî be ka min çawan û baş in inşallah. Baba wa baş Seyda ma ama gotî baş bê. Na Allah Teala başa selametê de elhamdülillah. Baş be keyfa me. Ha Seyda amcî. Hem jamil Te vadan. guhdarî dikin zanê video videoya te zafa xweş in yanî wazê te zafa xweş in Seyda. De baş mala ta tu guhdarî bikî. Mala ta Xuda ji te razî be. Tu carê jabalê bişen inşallah tu jî Xwe durma te çawa Seyda? sebebê ta xêrê. Baş elhamdülillah keyf keyfa me selameti elhamdülillah. Xuda ji te razî be. Video te paylaşmış der ki Seyda ama dest xwe paylaşmıştık zaten. Ha de baş qenca mala ta va. Hayat de xeram hojî pê dikeve ne wilo Seyda xûdo xeram hojî pê dikeve yan. Erê wala belê sebebiyeta ji xêrê ra xêr e û sebebiyeta ji gunehî ra jî mot bê şirîkê wî gunhî. Yanî tu bibê wesîla çi tu dibê şirîkê wî tiştî. Wesîla bê erê tê pêxember ê rê ke qenc vekê jê re xewê û duwê de bimeşê xêra wa ji jê re heye û şewanî kêm nabe. Û yê gorê ke pîs vekê wî jê re û çiqa yê got wê rêya pîs de jî bimeşin gunhê wa jî jê re û ji gunhê wa jî ti tişt bê. Xebera te Seyda. Ya wilo xebera te Seyda. Ya ama tu jî tu wilo tu tiştê rastî ji wara dibêje tu dibe ku wilo werne ser îmanê. Wala te dît wezîfa me gotina û hidayet jî destê me de hidayet destê Allah Teala de ye. Allah Teala bixwaze Mekke mekkîno para xwe naveke ya ew hidayet bin. Seyda. Weşana zindî bê. Hema. Ha me çi dike bila bike. Ew çapinê bigire lo. Yake. Ew Seyda ingîjî azim ez ben cana leqay morê lêdaneke lêkim. Hey telefonê bigire lo banyo de Allah bixem Teala me şurê jî wî jî me tev de inşallah me hidayet bike. Na ola em lêdanê em lêdanê li kesî nakin. Em ê bê Allah Teala wan tev de hidayet bike me jî hidayet bike. Em ê ji xeletiyê ware bê xeletin. Ji tiştê wayê ne rast ra me bê heyran ne rastin ha ev e. Ya. Ê. Seyda. Min got. Belê. Wê rojê vîdeokek paylaşmış kiribû. Ketibû nav 4-5 çêreka de bare diçêre ha. Ha dede jî. Ya mama ew jî însan e ya. Dede jî. Ya آخر me dev jê berdin. Hayra bila heqaretê li İslamê neke. Bila tiştê haram û guneh neke. Bila reklama zinayê neke û bila tiştê haram û gunehî reklam neke û bila dev navêje İslamê. Ama bavo di nav çêleka de biçêrê û çilo jî bike ew ne guneha. Guneh ji wî geyayî wê çêriyê guneh jê nîna lê guharê nav wa pîreka û reklama zinayê û îçkiyê bike û tiştê fahş û çapal bêje û bê dînê İslamê heqaret bike û bê İslam hal wê û pêxember hal wê û Quran hal wê û ew ya ne baş. Lê ama te tiştê rastî dibêje Seyda wala yanî wazê te zav xweş em çin. İşte razım. Erê wala. Ez jî Xelîlî me Seyda jî. Ha na te nas dikim. Erê. Na te nas dikim. Hatî li ku deyî? Ay İstanbulê me. Tu çi işî dikî? Wala Seyda inşaatê ne. İşê izolasyonê wat dikin. Erê erê. Erê wala Seyda ya îdî em şixulê te me îsa me roja xwe jî negirtiya. Te çima rojî negirtiya? Ya Seyda zanê ya em şixulê te wala me 15 roja girt û 15 roja Mezena aha ew 15 roj bête çilo girtin 15 dî jî wilo bû. Yani duwî 15 de çilo tiştek ji te neqewimî, duwî 15 dî de jî tiştek ji te nediqewimî. Û dinya ne kelkela havînî ya û wela kelkela havînî de jî ê ku rojî girtine hene. Di kelkela havînî de li Dihokê, li Silêmaniyê, li va bajarê germ ê ku em nas dikin Xelîliyê me rojî girtine û di wê germa havînî de. Ya te de wala xwe bere te lê em şoğulê tin û germ bû em em ber tavikê jî şoğulê tin sê de yani moy şepirzet bû. Hayra bila te îşê xwe bila te îşê xwe dabane seknandin. Yani te îşê xwe te te heyvekê dabane seknandin. Bila te îş bidê seknandin. Û bila yani yani te yani te rojiya xwe Te rojî fidayî îş kir. Bila te îşê xwe te fidayî rojê kiribana. Wallah xebera te seydayê min net lê heqlî. Êdî qeza bika. Ew ku neka. Mesela hê nebû havîn va ji xwe re qeza bika. Hê nebû havîn. Ame zistanê qeza kin seyda çê nabim o Nêla heta ya nêla tamam çê kengî qeza bike çê diya min nêla. Divê got bê roj Gere te heta rojiya xwe qedî. Ne hesanî tu sax nemênî belkî hayîro tu bimirê. Êdî zû bigire xwe jê xilas bike. Xebera te Seyda. Ya Seyda Hê jî dinya tam nebû, hê jî dinya nebû germ. Ez hajî şoğulım min got zistanî belkî ne şoğulım ez hinkî qeza kim idî. Zaten 15 roj in. Ya dîsa jî bigire. Ya got deste min re zêde got kare bi me dîsa hefteya wê re zêde hewa hat. Aho. Are wala Seyda. Xwe zû jê xilas ke qasî baş. Ne oldu? Kaka ya ya. Êdî tiyê key? He? Got tiyê key? Yê key? Ha. Ez ê qadilim. Erê. Ha sa çavan olsun. Ay Seyda. Qadirê. Ina xwe Seyda duruma te çawa ya baş. Zanî bû yê key ji way yani. Wala baş elhamdülillah kek kek. Wala tane Seyda hevalên min vedê inşaat ne jî min got ki hemîka jî tu taqîb kiriya. Min got carê Seydayê min taqîb kin gundiyê Ê de mala tama û mala wa jî ava Allah Teala xêra Allah Teala xêra wa qebûl ke ama carê. Min got min got ez ya zafa baş. Li qenala min YouTubeê jî li qenala min YouTubeê jî bibin abone û li qenala min YouTubeê bûne abone. Wala wala ya YouTubeê nebûne abone Seyda ma nizan qenala te kîjan ya YouTubeê. Ma ya YouTubeê jî heye. Aa di YouTubeê de 10000 vîdeoyê min hene. Di YouTubeê de Mela Abdullah Kurdî binivîsêne. Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Mela Abdullah Kurdî Xelîla binivîsêne. Ara tamam ame dur de jî nexwe ame bina aboneyê te dur de jî. Aha aha wê dirê jî wê dirê jî bine abone.